Pkk bêrêzî li wan 10 pêşmergeyên li gundê Xidircê şehîd bûyî kir. Şeva duy mijdarê di encama êrişa terorîstên DAIŞ'ê de li gundê Xidircê ya ser bi Çiyayê Qereçoxa ser bi sînorê Îdareya Mexmûrê ve 10 pêşmerge û sê welatiyên sivîl şehîd bûn. Bûyer li Kurdistanê bû sedema nerezîbûnê. Hemû astên îdareyên Herêma Kurdistanê û hêzên pêşmerge ji nêzîk ve bûyer şopandin. Serdana cihê bûyerê û serdana birîndara kirin û ji bo zêdekirina ewlehiyê biryar hatin standin. Êrişa li ser gundê Xidircê ji aliyê Amerîka û Rojhilata Navîn û welatên Ewropayê ve jî hat şermizarkirin. PKK yekane hêz bû ku ew bûyer ji xwe re kir malzemeya propagandayê û hewl da ku qezencê bi dest bixe. Medyaya PKK ew bûyer wek dergehek ji bo heqaretkirin bi Pêşmerge û Herêma Kurdistanê û belavkirina dezenformasyonê bi kar anî. Pêşmerge di beşa soraniya medyaya PKK de bi şehîd û di beşa tirkî de jî bi mirî hatin binavkirin. Çapemeniya PKK li gorî girseya ku xîtab dike zimanê bûyerê diguherîne. Rojnewsa PKK ku li Silêmaniyê weşanê dike bi zanîna hesasiyeta gelê Başûrê Kurdistanê li ser pêşmergeyan di beşa soranî de neçar mabû ku pêşmergeyan bi şehîd bi nav bike. Di heman malperê de di beşa tirkî û kurmancî de jî hat gotin ku pêşmerge mirî ne. Beşa tirkî ya Rojnews ji aliyê xebatkarên PKK Seyîd Evran ve tê birêvebirin. Seyîd Evran bi nûçeyên xwe yên li dijî Herêma Kurdistanê tê naskirin. Ew bi seredana navçeyên wekî Kerkûk û Xurmato ku Heşda Şe'bî tê de desthilatdar e nûçeyan çêdike. Seyîd Evran xebatkarê çapemeniya PKK yê hejêkerê Iraqê ye. Di 16 Cotmehê de dema Kerkûk hatiye dagirkirin Seyîd Evran di nava Heşdî Şe'bî de nûçe çêdikir. Seyîd Evran ku evîndarê Iraq û Heşda Şe'bî ye bi nûçeyên xwe gelek caran pêşniyarên xwe pêşkêşî rêveberiya Iraqê kir. Yek ji wan pêşniyaran jî di dema serdana Mesûd Barzanî ya di mijdara 2018 de bo Bexdayê hatibû kirin. Seyîd Evran di vê nûçeya nivîsandî de gotibû ku ji ber referandûma serxwebûna Kurdistanê biryara girtina Mesûd Barzanî ji hêla Dadgeha Iraqê ve heye. Wî nivîsandibû çima li Bexdayê nehat girtin. Ev rewşe wê pêşeroja Iraqê bêxe metirsiyê de. Di vê nûçeyê de û bi pêşniyarkirina girtina serokekî Kurd ji hêla Iraqê ve hezkirina Seyîd Evrana ji Iraqê re derket holê. Seyîd Evran beşa xuya ya xebata medyaya PKK ye. Ew tenê yek ji rûyên eşkereyên kerb û kîn û dijberiya PKK ya li dijî Kurdistanê û kesên welatparêz e. Ozgur Polîtîka ji mirinê sûd werdigire. ANF ku yek ji saziyên çapemeniya PKK ye ji xeyn û çêyên şeva ewil çêkirî bi tu awa bûyer nedît. Çîroka 13 Kurdên şehîdbûy bi qasî nûçeyên Tirkiyeyê ji ANF'ê re girîng nebû. Rojnameya Ozgur Polîtîka ku organên çapemeniyê yên PKK ku li Ewropayê weşanê dikin xwestin bûyerê berovajî bikin. Rojnameya Ozgur Polîtîka bûyera li gundê Xidircê rûday bi senaryoyekê li ser maseyê nivîsandî berçav kir. Xebatkarên medyaya provokatora Ozgur Polîtîka hewl dan pêşmergeyan bi tirsonek û bazayî sûcdar bikin. Li gorî nûçeya Ozgur Polîtîka nivîsandî DAIŞ'ê êrişî pêşmerge kir. Pêşmerge reviyan û xelkê jî ji bo parastina pêşmerge şer kirin û li gor PKK ew mirin. Lewma DAIŞ ne sûcdar bû, sûcdar pêşmerge bû. Lêbelê gotinên dayika li gundê Xidircê yê ku bûyer li qewimî û sê zarokên xwe tê de ji dest dayî ji têra gotina bûyerê kir. Şêrejina dayika wan sê şehîdan Beyan Osman di daxuyaniyekê de ragihand ku êrişê yekem li ser mala wan bûye û pêşmerge ji bo parastina wan hatiye. Her wiha berî her tiştî sê pêşmerge şehîd bûn, heft pêşmergeyên din jî dema ku dixwestin mudaxeleyê bûyerê bikin û alîkariya xelkê gund û pêşmergeyên di nava gundî de bikin, di rê de bombeya DAIŞ'ê li ser riya wan çandî bi trompêla wan de teqiya û şehîd ketin. PKK dibêje pêşmerge nekarî şer bike, reviyan. PKK bi wergerandina vê nûçeyê di beşên medyaya xwe yên bi zimanê Îngilîzî de xwest pêşmergeyan şermezar bike. Ozgur Polîtîka li ser şopa Cemîl Bayik e. Gotinên PKK ku dibêje pêşmerge nikarî şer bike, em bi tenê ew rêxistina Kurd in ku dizanin şer bikin, ne nû ye. Dema ku nêzîkî 100 pêşmerge şehîd bûn û di wê heyamê de ku DAIŞ'ê dixwest êrişê Herêma Kurdistanê bike, pkk li ser helwesta xwe ya li dijî pêşmerge berdewam bû. Cemîl Bayik roja 22 heştî sala 2014 di hevpeyvanekê de li gel rojnameya Almanî Frankfurter Allgemeine de got, Pêşmerge rê da ku bi hezaran êzdî bimirin, tenê ji bo ku dewletên Rojava çekan bidin wan. Pêşmerge nikare şer bike, çekên ku biçin destê pêşmerge dê bikeve destê DAIŞ'ê. Ji vê demê û vir ve pkk ji bo ku vê têgehê biafirîne di çapemeniyê de berdewam li dijî pêşmerge nûçeyan servîs dike û berdewam parve dike. Komkirina kirê ji mirinê xiyanet e. Pkk hewl dide li ser mirinan randekê siyasî ava bike. Heger li cihekê Kurdistanê zarokên Kurd bimirin û partiyek van ciwanan wek dijminê xwe bibîne û bi gotina ez mereq dikim ji vê mirinê wê çi bi serê min were û hewl bide qezencê bi dest bixe ev xiyanet e. Di derbarê mirina ciwanên Kurd de bi rastî nirxandinên bi niyeta baş û Hin caran jî yên ku rexne dikin hene. Lê heqaretkirin ji hebûn, tekoşîn û hewlên pêşmergeyên ku xwedî malbat û zarokên xwe ne, xiyanet û bêrêziyê li hember wan pêşmergeyan. Xiyanet e li miletê Kurd. Dema ku cenaze hêjan li erdê ne û xwîna ku li erdê ketiye hişk nebûyî, hewl bê dayîn ku heqaret bi pêşmerge bikin û ji wê xwîna rijiyayê ya ku pêşmerge bûyîne qurbanî qezencê jê bikin, Ew xiyanet e. Pkk vê xiyanetê bi medyaya xwe organîze dike.